Sîma vê yekê bibêjim ku li Şirnexê me gotibû kevir ser kevir nemaye. Bi rastî tenê çend xanî û avahiyên ku wisa ser piye mane hindik in, kêm ji wan ne. Em niha yek ji wan xaniyan de ne ku li gorî ê xelkê kêmtir zirar dîtine. Çunke ê ku zirar dîtine hemû hatine hilweşandin û xerakirin. Dixwazim hinekî xanî nîşan bidim ka rewş bi çi awayî ye. Li vê derê ev xaniyekî duqatî ye niha. Li tişt tu tiştekî di xanî de em dibînin ku nemaye. Zehmet nebe. Ev tiştên ku hûn dibînin hemû gule ne, fişek in. Bi sedan fişek tenê di vî xaniyê de hatine bidestxistin, di nav vê avahiyê de derketine holê û ji xwe ciyê ku top li wan ketine, roket li wan ketine gelek gelek zêde ne ku ew xanî hîç tiştekî nemaye. Odeyeke razanê li vê derê heye ku em dibînin tenê du cîn in li vê derê, kanepe ne û wekî din tiştekî di xanî de nemaye, pencere hemû şikestine û ev xanî hatiye çêkirin ji Sîma. Ev hefteyek e ku xanî çêkirine, bi îmkanên xwe hatine ketine xanî çêkirine li vê derê. Digel çêkirinê jî rewşa xanî ev qas e, ev qas karine mudaxale bikin, îmkanên wan ev qas bûye. Hinekî nivîs hene li ser dîwar, dixwazim wan jî nîşan bidim. Ev nivîsên ku hûn dibînin li vê derê leşkerên ku ketine vê derê ev nivîs nivîsandine û li cihekî jî ala MHP'ê li jêrê ala MHP ya Partiya Nijadperest li vê derê hatiye çêkirin. Dixwazim bi xelkê malê bi xwe re biaxivim ji kerema xwe re dikarim werim vê derê. Xwişka min tu jî werê dayê. Çi lê hat yanî çi bû xaniyê we ê cîranê we dikarî hinekî behsa Şirnexê bikî behsa Cumhuriyetê taxa we. Dê Cumhuriyetê em derketî tu zanî 14 Dê Adarê em derketî ji xwe em kes nemantî de em çûne Tilopya ne heyvan me ne oda me hoj ti tiştî me ne li ku em bên Şirnex ne em ne rê ne rê barî me ne li ku em bên. Kesê ne. 12 nifûs in we zarokê din şandin ku derê? Zarokê me zarokê xwe jî birin. We bir ku? Me bir Tilopya, me bir Tilopya, me hin bir Batmanê, me hin bir Qozlû, me hin bir Cizîrê, me piştî em ew dî bê me sey gotî em hemî çûyî Silopî. Ew ne çi bikin? Em wê Silopî heta ave heftîge dî em nihatî. Wan ne çi bikin ji îro pê de? Em ê çi wela em ê ti tiştî nakim em ê çi kî? Te tişt me na. Kanê heye hûn xaniyê xwe çêkin? Wela quweta me nîne em çêkî. Na. Baş dayê tu were ji kerema xwe re. Tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim birê min hema aha ma hûn nabînî. Em dixwazî dê xweşî bikevitê. Em dixwazî ti tişt nema Şirnexyo re. Hêdî ava nabe, hêdî çê nabe, hêdî ma em ê çi em çi xwazî aha. Hûn hemî ji me bi til zanî çi her çêbiye. Mesela li vê derê em geriyan tenê hûn hene. Cîranê we li ku ne? Cîranê me aha aha bêhe cîranê me Xonî şûyê ti kesê re nemaye. Hemû welî mo bije holî, hemî holî ez ji vî xirabtelî hatîne. Ev yê baş e. Îca nemaye, ti tişt nemaye. Ne bi mehfîrê maye, ne dûşekê maye, ne ti tişt nemaye. Hema holî rûyt maye. Ev hemî me avêtin çûpê. Vêca me feyde nake. Hingî hacî got ne avî. Me ji avêtin. Heçî tişta mayî tî veje diza bûye û çûye. Şewitandibûn, çawa bû? Ê ku Çûpê, avêtin çûpê. Nêfrewelî evo dî birî birî qirî duh pîda kirî bû evo me birî evo he koşk yo nîne donîne vê molê ve. Yo dî yo me xwest biye ho cihê vê volayî. Tiştê we zirar dîtî? Hemî tişt zarar dîtî. Çi dixwazî? Dixwazî xaniyê we çawa bikin? Hikûmetê, ji dewletê tiştekî dixwazî? Dewletê û ew diyê me li vê yardimê bidin me û em tiştê xwe çêkî û ti tiştê me nemon demol destê me de me yek kirî gi bistandiya yê ji xwe re îdara xwe li kirin moj ewil nehewil wî me li me şirnex xweşî û em tî de jiyana me gelek xweş li çû lê belê hêdî em ê ji vî em ê çîne em nomînî. Holî me û ba jî doyîst Tu çi dibêje? Belgem biçî. Ez benî me li vê xweşî çêbe. Me li vê huzûr hebe. Huzûr hebe, xweşî hebe. Têk de em biborînî te zanî. Hikmet û Tirkiye û miletê me û pêk ve em xweşî bikî, bibî yek, liga me beraber liga me hebe, em welî xweşî biborînî. Dibe em ê biçin. Dilê we heye hûn ji vir biçin? Xwedê dilê me hegî nexweşî çêbe, disa em ê çîn, me em çi bikî? Hegî nexweşî çêbe em ê çi heyne? Baş e. Zor spas dikim. Belê Sîma, gelek kes gazinan dike bi rastî ji ber ku îmkanê wan, derfetê wan tune ku xaniyê xwe çêdikin. Ew dixwazin demekê zûtir xaniyê wan ji nû ve bê avakirin ku ew zirar û ziyana wan jî bê tazmînkirin. Belê gelek spas maşallah de kak nûçeya nû dabû li Şirnexê bi me re bûn.